Me îro em ser metama em digeriyon. Xweş şîraz lê va Hezretî Derwîn kice dema minasiba min. Sondê me re hatiye bes me hîn wext fetrek me re heye em. Rûdîn Mihemed e, Hevseroka Şaredariya Nahiya Qenê me. Projeyê me yê îsal ku 2020 ku niha me hazir kirî ji bo riya me rê girde 6 kîlometr niha em beqayê hazretî wê kirine em ziftê re hazir dikine. Û me riyek dîn ji Nahiya Qenê heta gundê Lecoxê ew jî 6 kîlometr in. Nêzî 6 kîlometr ne ew jî me ziftê re tesfî wî hazir kirî beqa wî hazir kirî. Me riya tealikê teslîhat danêkê yanî hema şeklekî zihafî rê çîşkî xerab me ew çêkirin. Ê borî jî ew jî 7 kîlometr hene me ji wê re jî tesfî hazir kirî. Em jî beqayê gewr deynin û ji yanî rozîkirinê gel em gel rozî bikin. Lê riya de jî sedî sime qedandî yanî rê me pir in rê me çîşkî meşrîyê me hebe derê erdî dûz e rê me xerab e pir in me sedî sil jî pêk wanê ye. Ê delfetî honî ku mesela em û beledî pêndir em di beledî bi hev dane. Yanî em çer rûyî alîya te li wir in ser rûyî li cem ê em yardimî bi hev re alîkarî bi hev re gerek em ji vî bîtir bikira me gel rozî bikira. Yanî me xwest em ji vî zêdetir bikin. Va rewşê dawî karê me çîşkî texîr bû. Em dixwazin ji vî zêdetir bikin heta salê me ji pêş em bikine 90%, 100% yanî qandê em kane em ez hîn pê de herin. Projeyê me hane ku hîn manî jî qesatir me dayîne qesatirê me hazir in. Em qesatirê ji bo çend rojan çîşkî niha dinê rojê me qesatirê xwe ji dayîne ji bo emal ji me re alîkar bin. Qesatir ji me çar ciya danê hazir kirî em kê wî jî çêkin. Û meşereyê me hane misteqbeliyan jî du diwêr in. Nahiyê Qenê heta gundê Degirman ew jî du diwêr in. Me ji wê re jî proje danê hazir kirî. Me derman jî ji bo heşeratên biya me derman menzilî diwanê ê xaricî û ê daxilî me wanê. Em jî înşallah van rojana sipasê rojana de em ew jî belav kin. Yanî em çiqas bêjin yanî karê belediyata serketinê belediyata bi kar in, kar û xebatê pêş bikevin. Û em zanibin ku mesela ew hîn projeyê me hane hazir jî hene. Heta demê pêş me ew jî hazir kirin. Em dixwazin zerf sihî jî cem me çêbibe. Hêlek heye hêlekê tune îmkanî em ku zerf sihî nayê bîderê çêkin ew îmkanina cem me tune. Em kanin wê jî yanî projeyê me hene bes em niha ew ê zerf sihî çêkin tune. Û şîrkê mudîrê avê jî cem me ava bûye. Ew jî hîlekê em jî wan re dibine alîkar em wan bi hev re yanî gel bikine razîkirinê avê va avê xetê avê me gişkî aveke şûr e nêve xwarin. Ew proje jî niha hazir e dest pê bibe. Yanî em dixwazin her tiştekî gel bibe, gel razî bibe. Bi riya bi xwestekî avê, bi xwestekî reş mubîdat heşeriyê va hîla pir yanî ber ferê te xeteke ber fera te heşerî xwe qet dernabe. Na şekayê milet pir ji me re tên ser derman mêşa yanî qandî îmkanî ji me derkeve em vî zêde bikin ku miletê ser razî bibe bi dermanê em belav kin û em jê re hazir in. Projeyê me wan e ku 2021 jî zatin me rakirine heta wê wextê em vayê xwe biqedînin projeyê me wek dî jî hene. Em serketinê her belediyata re her hevalê xwe belediyata re dixwazin. Xebat xweş.